Bi navê Xwedayê mezin û dilovan bînerê têja silav li hewe bin. Ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Di xeleka borî de ez ji bernameyê xwe me behsê nîkirina xîtaba dînî kir û ew rê nîşanê di Seydayê Bedîuzeman danayîn bo nîkirina vê xîtaba he. Heta ku em xîtabeka nî pêşkêşî xelkê zemanê xwe bikeyn, me pêtivî bi nifşekê nî yê zanaya heye ku ew xîtaba xwe ava ken li ser hindek binaxeyêt nî. Û evê çenda he bi talî wekî bi erebî em dibêjîn hewceyî bi hindê heye çaksazî et medresêt Kurdistanê de yê dînî bête kirin da ku em bişeyn nifşekê nî yê zanaya yê pêtivî berhev bikeyn. Seydayê Mela Seîdê Nûrsî li dirêjiya jiyê xwe xwedanê projeyekê ilmî bû yê ku bi vî rengî ewî daxwaz dikir ku medreseyeka nî bête avakirin li Kurdistanê da ku evî vê armanca hinê bi cih bînitin, armancê diyarkirinan peydakirina nifşekê niyê zanaya û ev projeyê Seydayî ku projeyê vekirina Medresa Zehrayê ye, bi anahiya Xwedê dê mijarê gotina me ya evê carê bitin. Li destpêkê divêt bizanîn kane ew medreseyê di klasîkî yê di ku li serdemê Seydayê Bedîuzeman heyn û ewî bi xwe jî li wan medreseya xwendî û îcaza xwe jê standî kanê bi çi reng bûn û çi kêmasî di van medresê tenê de hebûn, ev dîtina Seydayî heta ku ew pal day ku hizra hindê biketin ev medresê tenê bêne nîkirin. Bo ronkirina vê meselê dê bêjîn, li domahiya zemanê Ebasiya û li dirêjiya zemanê mîrnişînê di Kurda ku nêzîkî 600 sala vedikêşitin, ev demê henê pitirîn deverê di Kurdistanê hindek medrese Lê hebûn heta li gund û bajêra jî evan medresê tenê karê belavkirina zanînê û xwendewariyê û pêgihandina zanaya bi vî karê henê radibû û li van medresê tenê ew bûn yêt ku nikem dibêjînê medresêt klasîkî yêt dînî an yêt feqiya. Ev rengehê medresa ne bi tenê li Kurdistanê hebûn, belkî li dewroberê Kurdistanê jî li welatê dî jî yêt misilmanan hebûn û heta şêweyekê mezin ew ê tenê hemî nêzîkî êk bûn. Medreseyê me yêt Kurdistanê li dirêjiya 600 sala wekî me gotî li dirêjiya jiyê xwe bi taybetî li sedsalê pêşiyê xizmeteka zêde bo civaka Kurda kir. Her wisa xizmeteka zêde bo ziman û edebiyata Kurdî jî ya kirî û gelek zana û şair û edîbêt me yêt Kurd, heta mîr û hakim jî el van medresê tenê yêt rewşenbîr bûyîn, rewşenbîriya xwe ya wergirtî û yêt bûyîne mirovêt zana. Û li wî demî ev medresê tenê tatine hejmartin ji medresêt pêşkeftî û yêt pêşeng. Belê her tiştekê sal û zeman di ser re biborin û di cihê xwe de bimînitin û xwe werar neken, ev tişte hinê dê hişkatî kefte tê de û dê pîçekê en hêdî hêdî dê berib paşveçûnê ve çin û êdî neşên xwe digel demê nî biguncînetin. Ser vî binaxeyî medresêt Kurdistanê jî hêdî hêdî bi vî rengî man heta domahiyê wan hewceyî bi hindê hebûyî bêne nîkirin. Esl û binaxeyêt van medresê te evî ku li Kurdistanê heyn û zanayêt me lê dixwend Bo serdemê Selcuqiya dizivret bo medresêt nîzamî. Medresêt nîzamî ew medrese bûn yêt Nîzam el Mulk wezîrê Selcuqî ava kirîn el sedsala yazdê zayînî. Ev medresêt hewekê em hemî dizanîn tendek kawdanê taybet de hatibûne çêkirin û bi şêweyekê taybet û menhecekê destnîşankirî bo hatibû danan, hingî ew menhec menhecekê pêşkeftî bû û gelek armanc bi cih diînan. Piştî ku hijmareka feqîyêt Kurd çûyîn li van medresê texandîn û jê derkeftîn û îcaza xwe wergirtî zivirîne Kurdistanê, ewan jî wekî seydayêt xwe li van medresê tenê kar bo hindê kir hindek medresa ava ken, li van medresê te her ew menhec bête xwendin yêt ku seydayêt wan bo digot. Ev medresê tenê Şilayê xelkê amî ve û şilayê mîr û hakîma jî ve li gelek dema piştevaniya wan hate kirin, piştevaniyeke madî û ya menewî, lewa roj bo rojê medrese pêş keftin û belav bûn heta li dirêjî û paniya Kurdistanê ev medresê tenê peyda bûyn. Li destpêkê wekî me gotî evan medresê te dewrekê pêşeng û dewrekê gelekê pêşkeftî gêra. û gelek xizmet bo civaka Kurdistanê kir, belê hêdî hêdî di cih de ev medrese man heta ku em gehîne domahiya sedsala nozdeh. Domahiya sedsala nozdeh ya zayînî gelek deng hatine bilindkirin li vêrê û wêrahinê ku pêtiviye hindek nîkirin di van medresê tenê de bête kirin û yek ji wan denga yê ku ev daxwaze kirî dengê Bedîuzemanî bû. Bedîuzemanî daxwaz kir ku medresê di Kurdistanê ew ê di pîr bûyîn û hêdî hêdî ji karwanê pêşkeftinê vemayîn, gotî lazim e çaksazî ji van medresê teyê teqlîdî bigirtin û em hindek guherîna bi ser de bînîn. Berî em behsê wan kêmasiya bikeyn yê ku Seydayî di van medresa de dîtîn û wan tiştê wî pêşniyar kirî ku nîkirin pê bête kirin, em berî evê çenda hinê bêjîn, me divêt pîçekê behsê dîrokê, dîroka vê hizra he bikeyn, dîroka daxwazkirina vekirina medresê tinî li nik Seydayî kanê kengî peyda bûye. Seydayê Bedîuzeman di nivîsîneka xwe de ku bi navê Paşgoya Emîrdaxê tête niyasîn, di vê nivîsîna hinê de aşkera diketin ku demê hêşta ew feqî li medresê di Kurdistanê ewî kire dilê xwe ku biçite Misrê li Ezherê bixwînitin. Belê ji ber çend kawdaneka nebû nasîb bo wî ku ew biçitin Li vê medresehe yan vê camîahe em bîn Camia Ezherê li Misrê bixwînitin. Lew Seyda dibêjit her hingî hizrek di serê min de çêbû. Erê boçî em jî kar nakeyin bo hindê ku zanîngehekê li Kurdistanê ava keyin wekî ya Ezherê zanîngeheka pêşketî bitin û em navê bikeyne Medresa Zehrayê. Ev hizrehe hêşta demê ew feqî di serî de peyda bû. Ewî piştî hingî jî hêdî hêdî ev vê hizrehe li nikî wî warar kir û gotî, Ya baş ew e vê medresa hinê em ilmê melatiyê yê şer'iyê dikevin lê bixwînîn, herwisa ilmê nî jî lê bixwînîn da ku nifşekê zanaya ji vê medresehe derkevitin, ev nifşe hinê yê zanaya kêr demê me yê evro kebêt û xîtaba wan xîtabeka ya pêşketî bitin. Piştî ku Seyday ev hizra hinê kirî, ewî berê xwe da medresêt ku wî lê dixwend û hevalêt wî lê dixwend, dît ku ev medresêt henê ilm yê xistiye di qalibekî hişk de heta dereceyekî wekî ew bi îbareta wî ew dibêjitin ilûmêt alî cihê ilûmêt alî ya girtî. Yanî ilmê nehwê û serfê û yê mentiqê ev çend ilmekê tenê hene ku em dibêjinê ilûmêt alî ne. Yê twelêhatîn, yê tatîna rêza ulûmê tealî ku kîtab û sunnet e û çendekê dîtirê ne, lew pêtiviye gotî em evê guhurîna heyan vê nîkirinekê di vê çenda hinê de bikeyin. Piştî Bedîuzemanî îcaza xwe ya ilmî standî û ew jî bûye mela, êdî wî ev hizra he di nav xelkî de, di nav seydaya de belav kir. Wextê wî dîtî seydayê dewr û berî wî kes harîkariya wî nake di vê çendê de, ew bû li sala 1907 qesda Stenbolê kir ku hingî paytexta dewletê bû û viya evê hizra he gel xwe çandkê xwe de bibet li wêrê pêşkêşî siltanî biketin da ku siltan vê armanca hinê bi cih bînitin. Nêzîkî deh sala ewî ev hizra xwe wekî me gotî nav mela de belav kir, fayde nekir îna ew bû çû Stenbolê. Stenbolê pêşkêşî siltanî kir hizra xwe, belê siltanî jî çibû nekir. Piştî hingî wî ev hizre Pêşkêşî Hikmeta Îtîhad û Tereqiya jî kir da ku ew vê çenda hinê bûyî bi cih bînin, ewan jî dîsa ev armanca hinê bûyî bi cih neîna. Serdemê Sultan Reşadî Seyda şiya xwe bigehînte Sultanî û Sultanî qani'h kete bi hizra xwe û gote Sultanî eger te bivêt Kurdistan pêş bikevitin lazim e ev medresê tenê yê tinî lê bêne avakirin. Sultan Reşad qani'h bû û mîzaniyek jî bo avakirina vê medresa hinê dana ku da dest pê bikin va medresê te ava kin, belê şerê cîhanî yê êkê demê çêbûy bo rêgir di vê rêka vê çendê de û ev hizra he di cih de ma. Piştî hingî Seydayê Norsî ev hizra xwe bo perlemanî jî li sala 21ê pêşkêş kir û ew şiya bi zîrekiya xwe 163 endama ji koma 200 de qani'h biketin ku teswîtê Bo evî meşrû'ê he biken, meşrû'ê avakirina medresa Zehrayê li Kurdistanê û ew şiya vê çenda hinê biketin, belê mixabin dibijîn dîsa ji ber wê înqîlaba Mustafa Kemalî kirî di dewletê de dîsa ev meşrû'ê he hate rawestandin. Sala pênciyê jî yanî berî wefata xwe bi deh saleka piştî salê sala pênciyê dîsa Seydayî ev hizra xwe bo serok komarê Tirkiya Celal Bayarî pêşkêş kir. û bîra wî li giringiya vekirina Medresa Zehrayê îna ve, belê dîsa ev armanca he bi cih nehat û mixabin Seydayî we xer kir bêyî ku ev ê armanca he bibînetin bi cih bêt, her çend ewî digotî Peyamêt ronahiyê, Resaîl-i Nûr, cihê vê medresa hinê ya girtî, çunkî ew bi dewrê balavkirina ilmê nî li Kurdistanê û li dinyayê hemiyê jî vî dewrê he digêrin. Armanca Seydayê Mela Seîd çi bû ji van medresê tenê û diviya çawa ev medrese bêne avakirin? Ev ê di xeleka bê de xwe dihesketin dê bersiva evan pisyarê tenê deyin. Heta careka dî em û hîn digehîne yek, bimînin li jêr çavdêriya Xwedayê mezin.